Bi hatina her cejnekê re daxwaz û hêviyên di dilê xelkê de nû dibin. Ev hemû taxa Zorava ya Kurdaya li Şama paytext. Em ê biçina di nava kolanê de û em ê bipirsin gelo hêvî û omîdên Kurdan ji bo vê cejnê çi ye? Her dem jî Kurd doza mafên xwe û danpêdanê dikin. Em miletek in, em zêdeyî 60 milyonî ne ser erdê. Em ji miletê dinyayê ser bê bêhtir in. Wextê ku tu werê tesnîfa me bi alemê re bike em ji geleka bêhtir in. Bi ededê xwe. Bes me'l-esef dewleta me nîne û alem îtirafê bi me nake. Ev yek jî ye. Ya di duwa xwestekê miletê Kurd, miletê Kurd miletekî perîşan e. Bêxweyî ye. Xweyê miletê Kurd nîne. Silavê min ji cemîanê qadatê Kurda re heye. Got bi rastî rajna karê miletê Kurd. Hêvî me di vê eydê de ke miletê Kurd em bel me zimanê xwe dibistan verkê nîne em gelkî dûre zimanê xwe Kurdî ketine bi azadî bieyşin bi aramî bieyşin. Em hêvî ne Kurd hem bine yek temam û em dixwazin yanî ti ziman nîne em dixwazin her her malek malê Kurdî zimanekî derxênin vê dekê em dixwazin zimanê me Kurdî bikeve nav Erebî de û medresene me jî çêbin zimanê me Kurdî. Zimanê me bi resmî were xwendin, menehcê me bi Kurdî bin. Ser tarîxa me û seqafeta me yanî qismekî mezin hebê di wa menehca de were dersandin. Û ji bonî herekê jî ez dixwazim hereka me carkî dîtirê ji nû ve ava bibe. Ehzabê me musteqilînê me êm ez dibêjim kutle li weteniyê. Yê got dev ji ehzaba berdan û li malê xwe rûniştina. Ev kutla hinakê û ehzab timam li hevdû rûnin tev munezematê mujtema medenî nûkanê ji nû ve hereka kurdî ava bikin.